Efrîniyên li herêma Şehba derbi derên tev şêniyên deverê, xwepêşandanek li dijî gef û êrîşên Tirkiyê yên li ser deverê pêk anîn. Xwepêşandaran berê meşa xwe dan pêşberî navendeke leşkerî ya hêzên Rûsî û nerazîbûna xwe ji gefên Tirkiyê nîşan dan. Helwestê me ku em dixwazin gelê Rûs e, ev hêz in, çiqasa hêz divê ewê de hene, divê heremê de hene. Rûs e, Îran e, rejîmê Sûriyê ye. Ji her kesekî yê ku tê xwestin piştgiriyê vê gelî bike. Ev gelo di vê derê de çar sal derbas kir lê artaq mafê xwe yê ku vegerê ci warê xwe. Li pêşberî navenda Rûsî daxuyaniyek hat dayîn û şandek ji xwepêşandaran nameyek bi helwest û daxwazên xwe radestî karbidestên navenda Rûsî kirin. Her wiha xwepêşandaran bêdengiya navdewletî protesto kirin û ji Rûsya xwestin ku li hember kiryarên Tirkiyê erkên xwe weke welatekî garantor bi cih bîne. Dîsa vê boneyê an her ve navenda li rex navenda hevatinê ya Rûsya li mentiqa wehşiyê em banga Rûsya dikin em dibên bila tu bibê du alî bila tu bibê damên rastî em tiştî te naxwazin tenê em dixwazin vekin ciwarê xwe bi me re alîkar be. Derbederên Efrînî di xwepêşandanê de nerazîbûna xwe ji gefên Tirkiyê nîşan dan ku ew naxwazin careke din bibin qurbaniya êrîşên artêşa Tirk û planên guhertina demografîk. Her wiha beşdarên xwepêşandanê bal kişandin ku hewldanên Tirkiyê ji bo destdanîna ser axa Sûrî di bin navê herêma ewle de hemû gelê welêt dike armanc, ne tenê Kurdan. Û mesela Sûrî bi giştî bi heva girêdayî ye. Mesela Efrînê, meselê Babê, Ezazê ne tê perçekirin. Em giştî ev di temam dikin, li gor wê jî em hazir ne û banga me ji miletê Sûriyê ê hundir re. Yên ku di bin siya dewleta Sûriyê de jiyan dikin, banga me ji bo wan hemiya ye. Em naxwazin dubare bibe. Îro va şerê ku tê kirin ne Kurd tenê tê hedefgirtin. Hemûyî miletê Sûriyê, hemûyî miletên Ereb giştî tên hedefgirtin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku Serokê Tirkiyê gefa operasyoneke leşkerî xwaribû ku metirsî heye herêma Şehba were armanckirin ku niha pirtir ji 100,000 derbiderên Efrînî lê dimînin. Her wiha herêm bi berdewamî tê topbarankirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.